Hemd û şükür Xweda Rebbî, dîsa hat mewlûda Nebî. Nûra Ehmed wê her hebî li meydana Muhemmedî. Xweda Allahê tebarek kiriye pîroz û mibarek. Ev mewlûdê bi yek carek li meydana Muhemmedî. Çi coş e ya Reb maşallah. Qebûl bike ji me înşallah. Me dûr neke ji Resûlullah bi meydana Muhemmedî li meydana Muhemmedî. Belê evîndarê pêxember ana ji bo axaftina derheqê pêxemberê me bike ji endamê Îttihadul Ulema Seyda Mala Beşîr Şimşek em dawetê platformê dikin. Kerem kin Seyda. Tekbîr! Tekbîr! Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين مهوانê bi qîmet, ulemayê muhterem, mumessilê saziyê siyasî û civakî, xwîşk û birayê ezîz, xort û zarokê bi qîmet û wan kesê ku vêga li ser ekrana temaşa vê bernama hanêkê dikin. Selama Xweda, rehmet û bereketa Xweda li ser we temama bê. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. السادات العلماء والضيوف الكرام اهلا وسهلا ومرحبا بكم شرفتمونا في هذا الحفل المبارك. Gelî evîndarê pêxember. Roja we mubarek bê. Mevlûda we mubarek bê. Xwedayê Teala xêra we mezin bike înşallah. Gelî Mislumana di her wextî de Rabbê alemê ji bo huzûr û xweşiya însaniyetê bide temînkirin, daîma peyxember ji wan re şiyandina. Çi wexta ku însana Îman bi van peyxembera aniye. Mutabeeta sunneta wa kirine. Li pey wa çûne. Wan ji xwe re xistine mîsal û rehber di heyata xwe de ezîz bûne. Temamê xweşiya bi ser wan re rijiyane. Lê belê Çi wexta ku însaniyetê pişta xwe daye wehyê, rehberîtiya pêxembera terk kirine, mîsala pêxembera terk kirine û li gor eql û fikrê xwe, li gor keyf û zewqê xwe heyat meşandine, Dinya jî li wa xira bûye, axîret jî xira bûye. Pêxemberê Xuda eleyhisselatu wesselam jî. Weke vê sîlsîla peyxemberayî pêşiya wîna Rabbê me wî ji bo me neqand. Wî ji nav me neqand. Rabbê me bi xwe wî ji bo me terbiye kir. Wî ji temamê kêmayî û qusûra paqij kir. Û wî bi exlaqê herê xweşik xwedî exlaq kir. Û bi vî şeklê hanêkê ji bo ku ji heyata me re bibe nimûne, bibe rehber û rêzan Xweda wî ji me re şiyand. Wexta ku berî ew were şiyandin, însan di zilletê de bûn. Temamê nexweşiyan di nav wa de pêş bûbûn. Wan însana dinya ji hev re xistibû zîndan. Temamê neqencî û nebaşiya di nav wa de pêşve çûbûn. Ema bi hatina wî pêxemberî Xwedayê Teala ew esra cehaletê rakir û di şûna wê nakê di esra seadetê bi cî kir. Ew însan bi exlaqê pêxember xwe xwedî exlaq kirin, pê îman anîn, wî di pêşiya xwe de xistine rehber û rêzan û bi vî şeklê hanêkê ew qewmê bedewî, ew qewmê ku ji her exlaqî mehrûm mabûn ezîz bûn, biratî di nav wa de zêde bû, Temamê exlaqê muşerref xwedî şeref bûn. Xuda jî vê heqîqetê vê şeklî dibêje, Estaizu billah, Leqed mennallahu alel mu'minîne iz ba'ese fîhim rasûlen min enfusihim yetlû aleyhim âyâtihi ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikmeh. Ve în kânû min qeblu lefî dalalin mubîn. Rebbê alemê dibê ji bo ku me peyxemberek ji nav we neqand û me ji we re şiyand û wî peyxemberî ayetê me ji we re xwendin û win ji temamê nebaşiya paqij kirin. Rebbê alemê minneteke mezin li we kir bi şiyandina vî peyxemberî. Belê, gelî Misilmana, îro careke dî ji bo me pêxemberê xwe heyata xwe derxistiye. Ji bo me ji rehberîtiya wî nake me rehberîtiya wî terk kiriye. Ji bo ku exlaqê ew exlaqê ku Xuda dabûnê de me xwe ji wan exlaqa dûr kiriye, careke dîtirê Careke dîtirê meşeqet di nav me de zêde bûne. Problemê me yê ferdî, ê aîlewî, ê îctîmaî, ê aqîdewî, ê îbadî û ê însanî bi her şeklê heyata me de meşeqeta dest pê kiriye. Misilman zelîl bûne. Misilman ji hev ketine. Misilman ji her şeklê xweşî dûr bûne. Ji xeyrî nexweşiyê pê ve di nav me de tiştekî nemaye. Ji ber wî qasî îro her kes li rehberekî digerê. Her kes li çarekekî digerê. Ama gelo ka em guhê xwe bidin Rebbê xwe? Rebbê me di vê xisûsa hanêkê de çi rê nîşanî me didê? Meyzênin em li vê derê evîndarê pêxember em îlan dikin careke dîtirê. Em dibê rehber û rêzanê me ji bo temamê pirsgirêkê me Hezretî Muhammed Mustefa ye. Tekbîr! Tekbîr! Ji ber çi em vê dibêjin? Lewra ne em dibêjin, Xuda vêna ji me re dibêjê. Meyzênin Xudayê Teala çi dibêjê ji me re? Rebbê me dibêje, Inneke leminel murselîn ala siratin musteqîm. Em her ro dixwazin em dibe ihdine siratel musteqîm ne wisa ye. Em riya rast dixwazin hem ji bo dinya xwe hem ji bo axîreta xwe. Ve Rebbê me jî. Vê çare vî şeklî nîşanî me didê, Ya Muhammed! Muheqeq tu ji peyxembera yî, tu peyxember olerek hatî şiyandin û tu li ser riya rast î. Madem em riya rast dixwazin, ha ji we re riya rast ku Xwedayê Teala îlan dike. Ve inneke leted'ûhum îlâ sirâtin mustaqîm. Dîsa Xweda dibêje, Ya Hebîbê min, tu gaziya însana dikê bal riya rast ve. Wî wextî riya rast madem riya pêxemberê Xweda ye, em ji bo wê dibêjin em dibê rehberê me, mîsala heyata me pêxemberê Xweda ye. Tekbîr! Xwedayê Teala Dîsa di ayetê de sebebekî dî beyan dike, Qul în kuntum tuhibbûnellâhe fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Gelî xwîşk û dayîka, gelî evandarê pêxember, em temamê emelê me ne ji bo ku Xwedê ji me razî bibe, ne ji bo ku Xweda ji me hez bike em limêj dikin, em emel dikin, em îbadet dikin, em xêr û xêrata dikin. Îca ka meyzênin Rebbê me çi dibêje? Dibê ji wan însana re bibêje, yanî ji bo me, eger ku hûn dixwazin ku Xwedê ji we hiz bike û Xweda hijêkirina we jî qebûl bike, gereke hûn bibin tabi'ê min, yanî hûn min ji heyata xwe re bêxin mîsal û hûn min bêxin rehberê heyata xwe da ku Xweda ji we razî bibe û Xweda razîbûna we jî qebûl bike. Sebebekî dî ku em dibêjin, dîsa Xweda dibêje, Wettebi'ûhu le'allekum tehtedûn. Em hîdayetê dixwazin. Em daîma başiyê dixwazin. Em dixwazin ku Xweda me hîdayet bike ne wisa ye. Îşte ka em li Quranê guhdarî bikin. Rebbê me dibêje Estaizu billah, Wettebi'ûhu le'allekum tehtedûn. Wî wextî bibin tabi'ê pêxemberê min ji bo ku hûn hîdayet bibin. Hîdayet dîsa di mutabi'eta pêxember de ye. În tuti'ûhu tehtedûn. Eger hûn bibin tabi'ê wî hûn ê hîdayet bibin. Ê ku em nebin tabi'ê wî, em wî di heyata xwe de nexin ornek û mîsal, çawa em ê hîdayet bibin? Dîsa Rebbê Alemê dibêje, Leqed kâne lekum fî Resûlillâhi uswetun hesene. Di pêxemberê Xuda de ji we re mîsalê xweşik hene. Em dixwazin ji bo dinya û axîreta xwe rehberekî ji xwe re tayîn bikin. Em dixwazin rêzanekî deyînin pêşiya xwe. Em dixwazin yekî ku em li pey herin û em hîdayet bibin ji xwe re binexînin. Em dixwazin yekî ku bibe mîsal di heyata me de em digerin. Wî wextî Rebbê me dibê, Leqed kane lekum fî Resûlillâhi uswetun hesene. Ê ku ornekê xweşik tê de hene ji bo we, ew pêxemberê min e. Wî wextî bibin tabi'ê pêxemberê min. Lewra min wî nake, min bi xwe terbiye kiriye. Bi exlaqê xweşik min wî xwedî exlaq kiriye. Min ji bo vê nake wî ji we re şiyandiye. Ji bo ku bibe nimûne ji we re. Ji bo ku bibe rehber ji we re min wî şiyandiye. Madem wisa ye li pey wî herin. Ha demekî tê fêmkirin gava em vana bi cî neyînin, ne mumkin e em bigihîjin van mexsedê ha. Dîsa Xweda dibêje, Ve inneke le'elâ xuluqin azîm. Ey hebîbê min, ê ku li ser herê exlaqê mezin tu wî, exlaqê te ye exlaqê bi qîmet, exlaqê te ye exlaqê mezin, kî bibe tabi'ê te wê bibe xwediyê va exlaqa. Ve ma erselnake illa rehmeten lil'alemîn. Me tu ji bo bibê rehmet ji alemê re me tu şiyandî. Gelî evîndarê pêxember, gelî wan kesê ku îro li me guhdarî dikin û temaşe dikin. Evan mexsedê hanê ki ji van ayeta tê fêmkirin ku ancax bi pêxemberê xwe de hasil dibin. Ê derdê me jî ne ev in qey. Em naxwazin hîdayet bibin qey. Ma em ne riya rast dixwazin. Ma em ne yekê ku ji her awayî ve bibe nimûne ji me re em dixwazin. Îşte Rebbê me adres olarak pêxemberê me nîşan didê. Ji bo ku me îro ev exlaqê hat terk kirine dîsa em zelîl bûne. Meyzênin îro. Musulman ketine çi halî de. Musulman zelîl in. Maalesef musulman ji hev ketî ne. Maalesef musulman bi hev ketî ne. Maalesef musulman bê îbadet bûne. Maalesef nesla me hemî ji exlaqê îslamê dûr bûne. Em bûne neyarê hevdû. Şûna edaletê de zulm hakim bûye. Şûna edebê de bêedebî hakim bûye. Şûna îbadet de bêîbadetî di nav me de roj bi roja dî zêde dibê. Ve roj bi roja dî em ji hev dikevin û em zelîl dibin. Meyzênin îro misilman di her derî de bindest in. Vêga îro li her eqtarê dinyayê xwîşkê me di zîndanê kafira de, di zîndanê misilmana de di bin esaretê de ne. Ji bo ku em ji hev ketine, em zelîl bûne, em ketine vî halî. Xilasiya ji vî halê hanê kê? Ji ber wî qasî em dibê ancaq ve ancaq bi mutabeata Pêxemberê Xuda ye li gor sunneta wî nake. Vêca em bawer in ev meydana hanê kê, ev xwîşk û birayê me ku li vir civiyane, evan însanê hanê kê qerarekî dane, tercîhekî kirine. Gotina xelasiya me di Xuda û Resûlê Xuda de ye. Yanî we tercîha xwe li bal Xuda û Resûlê Xuda daniye. We li ba ehlê îmanê daniye. Em di vê baweriyê de ne. Înşeallahu Teala ew ê ku li ser televîzyona me temaşe dikin, vê bernama hanêkê temaşe dikin, ewan jî qerara xwe daye ku tercîha wa Xuda ye. Tercîha we Resûlê Xuda ye, tercîha we ehlê îmanê ye. Esla ve esla win, win ehlê îbadet in, win ehlê limêjê ne, win di wextekî nêzîk de ji meha Remezanê win derketin. Her hal de di peyvîqa emelê salih de ne mumkun e win bibin tabi'ê neqenc û nebaşa. Em bawer in, win misliman in, win evîndarê pêxember in, win aşiqê Xuda û Resûlê Xuda ne ve înşeallahu teala her wextî tercîha we, hevaltiya we, dostaniya we wê li ba Xuda bê, wê li ba Resûlê Xuda bê, wê li ba ehlê îmanê bê. Bi vî şeklê hanêkê misilman wê ezîz bibin, wê ji van zilletê hanêkê xilas bin înşeallahu teala. Xwedayê Teala we roja zû nîşanî me bidê. Lê belê ez vê jî bêjim ez ê xilas bikim. Ancaq ve ancaq gava ku em bibin tabi'ê pêxember ev derdê me yê bi derman bin. Îman an tanê ne ba ne li baş e. Heta em îman bînin lazim e em mutabi'etê jî bikin. Xwedayê Teala vê bêxê nesîbê me. Xwedayê Teala careke dîtirê bi hurmeta vê roja hanêkê we ji şefaeta pêxemberê xwe mehrûm neke înşallah. Xwedayê Teala we li ser hewdê Kewserê bêxe pê re bêxê heval. Wa axiru de'wana elhemdulîllahi rabbil alemîn. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu. Tekbîr! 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 Belê ji bo vê axaftina bi qîmet em ji Seyda re teşekkür dikin. Xwedayê Teala xêra wî qebûl bike înşallah.